روشنبیر هنرمند و نویسکارên Parîzgeha Dêrsimê ya Bakurê Kurdistanê li meydana Saîd Riza Civiyan ji bo Gulistan Doko daxwaza edaletê kirin. Hunermendan bi çalakiyeke sembolîk wêneyên Gulistanê bi daran ve daliqandin û daxwaz kirin ku lêpirsîn bawayekî şeffaf were birêve birin. Li navenda bajarê Dêrsimê komek ji rewşenbîr hunermend û nivîskar û herwiha şanûgeran ji bo balkişandina ser dosyaya xwendekara zayngehê Gulistan Doko ku 6 salên bê serûşûne û tundûtijiya li dijî jinan daxuyaniyek dana çepemeniyê. Beşdaran tekez kir ku heta ku jerneyê cezakirin wijdana civakê aram nabe. Li sernavê yekîtiya nivîskarên Dêrsimê Hüseyin Çaklayan di daxuyaniyekê de balkişande ser perdeya tariyê ya li ser dosyaya Gulistan û got pirsa me ya îro ev e gelo di dosyaya ango di doza Gulistan Doko û eyten ûstûrk da ew em bêjin tuxal em bêjin tulaxeyên ku ji bo tuxlayên ku ji bo hûnandina dîwarê bêdengiyê hatine danîn wê yek bi yek werin rakirin ma ew dîwarê şermeye ku bi bacên welatiyan hatiye avakirin wê were rûxandin em wê yekê em wê wekî nivîskarê vê bajarî li peyvan pirsan bine. Li Sîkvanê Şanoyê Yılmaz Can Şare balkişande ser têkuşîna Diya Gulistanê ya ji bo dîtina termê keça xwe got eger dewlet behsa hiqûq û dadmendiyê dike divê tawanên ku ji di tariyê damane rûnî bike eşkere bike. Em wekî şanûger nikarin li hemberî vê êşa bêxem bimînin. Em nikarin çav, guh û devê xwe bigirin. Hunermendê navdar jî Kemal Kehreman di daxuyaniya xwe da ji Rûdawê ra nîgeraniyên xwe anîne ziman û got li vî welatî û li vî bajarî bi sedan em bêjin kamîreyên ewlehiyê hene lê tevî vê yekê ev pirsgirêk 6 salin hatiye ji bîr kirin. Em serdema em bêjin serdema cardin vekirina dosyaya nizanin vê sedemê nizanin lê baweriya me bi vê proseyê pir kêm e. Piştî daxuyaniyan hunermend bawayekî sembolîk wêneyên Gulistan Doko û gelek jinên dinên ku hatine kuştin yan jî winda kirin bi darên li meydana Saîd Riza ve hatin dalqandin. Memleketi ma de belka insanê ma ra jê de esker, polis û jandarma este, istihbaratçı este, pür ray werak eve kamera ra pire. Ama hatta nikana ses serura vurtuna ses seru de na imkan pürü na mesele vint kardene gurene Euroxona neve indi ayki nezanen metsi sebep ra kevtrana mesele değil mi? Ayki nezanen metsi siyaset est oyunca yani itimat çino yani.